Diktor Berhem Ehmed Salih cêgirê duwê yê Sekreterê Giştî yê Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê di çarçovê bernamê Hîwar yê kanalê El Şerqiye de behsê karîgeriya dîrkeftina Serok Mam Celal li gorapana siyasî û peywendiyên navbera Herêmê û Bexda û şerê dijî terorê û gorankariyên deverê bi giştî kir. Derbarê dîrkeftina Serok Mam Celal li gorapana siyasî ya Iraqê û karîgeriya dîrkeftina wî Diktor Berhem Ehmed Salih got, Nexweşkeftina Serok Mam Celal ku mam û berpirs û serkirdeyê min e û çetra komvekirina hemî kes û layanan bû. Lewra bi mixabinî ve dîrkeftina Serok Mam Celal karîgeriyeka zor li ser Êketiyê û Kurdistanê û Iraqê bi giştî hebûye. Derbarê rewşa Herêma Kurdistanê û ew qeyran û arîşên nûke li Kurdistanê heyîn, Diktor Berhem Salih got, Di nûke de sîstemê hukimraniyê li Kurdistanê li jêr pirsiyar û rexneyên zor de ye. Bi taybet piştî erzanbûna bihayê naftê, Ev arîşên herêmê demê çendîn sala hene, belê piştî erzanbûna bihayên naftê arîşe peqîn. Diktor Berhem Salih got jî min rexne li hikûmeta Bexda heye li ser nehinartina budceyê herêmê, çunke birîna budcey berovajî destûr ye, belê pirsyar û rexne li ser şêwazê birêvebirina melefê naftê û peywendiyên herêm û Bexda û pirsa firotina naftê bêyî vegeriyan bo Bexda heye û di encam de Iraq bi giştî û Kurdistan bi taybetî zerermend bû. Derbarê rewşa Iraqê bi giştî Diktor Berhem Salih got, Rewşa Iraqê di nûke de cuda ye li qonaxa sala 2003 yê, çunke qonaxeka nî hatiye pêş. Hemî ji vê rewşa nûke ne razî ne. Lewra pêdivîya çareseriya rewşê bihête kirin û hemî li Bexda li ser mêza danûstandinan kom bibin û çareseriya arîşeyan bikin nek li welatên dî. Cêgirê Sekreterê Giştî got jî, rewşa nûke cihê qebûlkirinê nîne û pêdivî bi çareseriya rasteqîne û bineretî heye. Hemî serkirdên Kurd bi vê rewşê û destûrî razî nînin. Aya Kurdan serbexwî divêt? Eger serbexwî divêt bila rapirsiyê bikeyn. Eger mana digel Iraqê me divêt bila çareseriya rewşê bikeyn nek propaganda serbexwiyê bikeyn û budcê herêmê bibirin. Derbarê wan rêkarên li hember awareyan girtîne ber bi taybet piştî hêrişên 21 heyva borî li bajarê Kerkûkê Diktor Berhem Salih got, Li dîv zanyariyan çi sizayekê bi kom nedaye ber awareyan, belê rewşa emnî pêdivî bi hişyariyeka zêdetir heye. Ewa li Kerkûk rîday gelek metirsîdar bû. Eger rolê pêşmergey û hêzên emnî û welatiyên Kerkûkê nebaye, ev e nûke rewş da gelek xirabtir bît. Ewa hatiye kirin rêkarên emnî bûyne. Nek her bo awareyan belku bo hemî kesan giring e. Berê ewa li ser awareyan tête gotin rast nîne û ragihandinê mezin kiriye. Derbarê operasyona kontrolkirina Mûsil Diktor Berhem Salih got, Armanca serekî ya kontrolkirina Mûsil parastina giyanê welatiyên medenî ye. Ewa li çend rojên borî hatiye kirin li kontrolkirina çend bajêr û deverekan li dewrûberên Mûsil gelek baş bûye. Hemahengiyeka gelek baş navbera hemî hêzan de hebûye. Derbarê birêvebirina Mûsil piştî nemana DAIŞ Diktor Berhem Salih got, Pêdiviya danûstandinê li ser arîşên xwe digel Bexda bikeyn û mafê hemî neteweyan parastî bît.